دما خوش تماشاوان برومت نها ایروژی ام لباجار لهولندا باشار آرنامه سمینار بزندی جورا پیشکش دکن امی بیدارن سمینار کی خوش و ببرهمتار تربه خیر خوشیم خوش برای نجا و همو بخیرات سرچواراتن سرناوی پارتیا ولایت‌های کردستان رئیسنا هولندا و سرناوی کردستان کاری کردستان خوشکاک بخیراتن دنو هموام برپرسی پارتی کردستان برپرسی کومله و کسی ولایت‌های سرناوی بخیراتن دنو هموام بریاکم دست سمینار بکن ام دخوازن جبور هی شهید دوزا کردستان دوزا آزادی و سرکوبونا کردستان دقیقی بو رزگرتنا هی شهید کردستان. Evet, tabii böyle tepkişin alalım. İro de akatmanı mehne yekşi rezdar Necat Sanyar Parij'de Huluskaren Seroke Enstitüya Kürt Lozan'e ve derbare warê huqûqa Navneteweyî de Rewşa Kurdistanê dû warê de wê axaftina bikin. Mert Baran Bozkan Serokê Meclisa PVK Avrupayê ew jî di Peyvajoya heyî de Rewşa Kurdistanê dû warê de wê axaftina xwe bikin. Em berê heqê axaftinê din tek Baran و پشت رسی که نجات اوی آخفتنا کن از سمینار پیشکش. گریه بارم ون همی بخیر هاتن سرسراسر چبار هاتن به سمینار ما ایروین دوی روشا هستیار دا و دم خود خطان دو هاتن گل اکسپاسیت کنوش بوارا بریام دست پی بکن منزانن یک اثبات کارساتا کی دیروکی کردستان باشور پیکاتبو گلک سرکشن کو 103 سرکش و کادر و کسین سیفیل کد ججنه کی
قربان جشن حجیا دا جبو پیشوازی خلقی دکرن دوی دمه دا خاکوشی کی دوی دری هات پیکاتن صدوسی شهیدین کردستان چیبون دورا 246 بریندارن خلق سیفیل و برپسیار پارتیا دموکرات کردستان و یکتی نشمانی کردستان پیکات بگمان هر مرن ایشه لجانا مرو وقتی هنه کاج نزیک و ناست که جانا سر مرو بهتر تاثیر که کاکسامی عبدالرحمن جی براستی سالن هفته و هشتادا املچیا گلک دمکی دریج به هفدورا جیان کوه چاهم رادیو دنگ کردستان آباد کردن وارد تکنیک و ویداجی یک دامزرانه روی از خوبم ما چاه رادیو آباد کرد دمکی درجی بیکو چونو هاتن روتین هفدیتنه ل دمک درج چیان به هفدورمان جبرو ایشاوی بهتر او دلبکنیاوی روچکاوی هرتم لبرچاوی من بو ام جباب سمینار آخو تابی دو بشه یکی حوالی من نجاتی زانیار و پیشکش بکه جبرکو روشا دمه و پشتی ویجی خانشاندانه که لارنامه هیا امی حیا کاربن کرد ببرن اوه از دو نقطه گرینگ آرمانجا پارتیا ما دو نقطه جباب به سمیناری واگردای خوازم بینم زمان یکی جمرا روشا یکیتیا و هفکاریا گرینگه بنگه کارا که خواته که می بنگهینه لکردستان او آلیه کم آلیه دنجی وقت ام لبویره که لکردستان یا جی لحرم یا دربای کردستان میزد کن ام یک پیوانه که مهیه او پیوان دوزا کرد و کردستان دا گابه که برپشت خه یا شون داد خه bandora ویال سر دوزا کرد و کردستان ام بوی چاوی دنرخینن بوی لمسئله میزد کن هنگی بویرین کو به سمینر ما واقعدای ام دوی چرچوه دا بکردایی گل کرد بین زمان یک جه پیواجویا هیî آل کردستان باکور تی مشاندن و حیا نوها هیî هنکی پیواجویا چارەسەریya کردی هنکی جد بیشن ترکیه به ترور هنکی جد بیشن پیواجویا براتی و اوا گلان هر یکی لبوری خو بوری شیروبا خو ناوه که پیلید که که امزانن افدمکی درجش سال 1990 و اوکی هبو سرانسر دنیای دبیجن دمانو روجلاتا نافین چه گوهراندن چه بر روجلاتا نافین دا اوه پروسس کی که تی باور کردن روجلاتا نافین گوهراندن کی دست بکریا جالیه دستراتار دنیای که وی چاقه دستراتار تنه امریکا دخوانه دکرن که ایرو هم بری ویجی هنه لدنیای او آلیه که مسئله دروای مجاریه لیوان گوهراندن که لروجرات نافین دست بکرن سرالدان که دولت عرب دست بکرن و گوهراندن لعراق و پشتیوی درکتنا هیزن اسلامین تندرو سونی شکاندن وان و هر وها پشتیویجی بوش کاندنه گشتبونیا اسلامیا شیعه لحرمه اواناش ما بهتر اف دولتن کل ساحنه او دولتن کل ساحه خودی دستلاتدارن اواناش ما بهتر تابی تعقیب دکن و تکلیه وان استخبارات و دانوستندنه او زانن گوهراندنه کل پاشفش ما بهتر تخمین دکن جبر کو تخمین ما و آگاداری ما جوان کمترن بگوما دوی روشا داوین دا که گوهراندنن اسرائیلی که اویدان او مثلا حماسی و اسرائیلی و پفچون وانا و هر وها لیدان هیزن که سر به ایران و
فلسطینê û Lubnanê û Sûriyê û her wiha dorhatiye ku Iraqê û Îranê bi xwe jî serrast ihtimala lêdanê ew heye ji beriya me dewleta Türk xiste nav kelecaniyekî gohrandinê çi bandora lê bike ew ji me bêtir belkî tehlîl dikin xwaneyek ku divan lêdan û ew da wê valayekî derketa ortê evê valayî hanê metirsiyekî mezin ji bo wan ew bû ku Kurd vê valayiyê karibin dagrin Kurd ji vê valayiyê karibin sûd werbigirin Kurd karibin di warê neteweyî û serxwebûna xwe da gavên îmkanên bi dest bixin evya xwest ku evya vê metirsiya hanê Tirkiye xiste nava hewdana ji bo wê jî tiştê ku karibûn bikar bînin bêguman Abdullah Öcalan bû Abdullah Öcalan ji ber ku serokê PKK bandorekî wiya jî nava Kurda da heye yani şerekî dora 40 salî domandî û bandorekî wê li berçên dinê Kurdistanê jî tesîrekî wan heye ji bo wê yekê jî karibûn wiya têxin dewrê têxin rojevê ev dest pê kir danûstandinê wanê ku bi dizî lê piştî wê ev partiya MHP a tundrew nijadperestekî tundrew e salekî berê têkiriya xwe û ew ê silavê li ew ê kir li Dem Partî kir Dem Partiya ku ser bi PKK ye û piştî wê di parlamentoyê gazê kir ku Abdullah birawere parlamentoyê bixebite û bêje me partiya xwe kir û her wiha ev hinekê di raya giştî da tê zanin ji bo wê meriv naxwaze dirêj bike Abdullah Öcalan jî di 27 Sibatê da bangekî kir li ser wan danûstandina bes di vê bangê da biryar da ku partiya xwe fesha bike PKK fesha bike û çek deyne û dema çek ji ber ku derbas biye wer dazanîn ev dema jo dest pê kir lê balkêşe di wê gazîkirlê da tiştên dinê jî anê ziman ji bo Kurda Kurdistaniyan evek yani ziman got ji bo Kurda dema jo îroyîn da rewşa îroyîn da rewşa civakî û siyasî û ew ê serxwebûn dewlet xwestin ne guncav e federasyon nabe otonomî ne ew e û pêvaçû xwestekên kulturalîst jî ne li gorê ew ê ne vana berhemê ew ê ne neteweperestiya tundre û neteweperestiya ji rêzê derin lazim e Kurd van daxwaza neynin rojevê û ez çek datînim ne ku îtîfaqekî levkirinekî danûstandinekî me heye dema xwe bi randiye ez çek datînim ev ji aliyê derdora PKK va wek ew ê her yekê li gorê xwe şîrove kir ka binê vê gotinê da çi heye ji ber ku ji bo wan ew e her Abdullah wextê tiştekî dibe gelek şîrovevanên nava partiya wê ya jî li dû diçin ewan gotina şîrove dikin ka tê çi menê estê xwe ne tiştê ku hatiye gotin gelek armancê dinê binî da rêz dikin lê partiyên Kurdistanê du alî li vê meselê mêze kirin yek jî şerê ku heye li Kurdistanê ku sala 2015 şûn da ema bêje li Kurdistana Bakur şerê çekdarî tune ji ber ku 2015 da lênirînekî wanê ew ê hebû ew PKK bi xwe jî got rewşa çiya û gunda û li ewa îmkana şertûna li bajêr jarê em ê taxa dibêjin ya şerê ew ê çê bû hendekê pêkanîn li bajar em ê ciya rizgar bikin mehela rizgar bikin em ê bû herî doza xwe pêş da bibin tabê wê karasatekî mezin anî li Bakurê Kurdistanê hem gelek bajar û bajarokên Kurdistanê ciyê wan ê dîrokî kevneşopiya Kurdistanê ku nîşana wan bûn rûxandin û bi hezaran Kurd li gorê hinek hejmara 10,000 Kurd bêtir ciwanên Kurd
هاتن کشتن قتل کردن هنکا هیچی گوره وان جیه که خسته بنارده نخوانه و شکستنه که گلک مزن هیویه که هیویش کاندنه که گلک مزن لباکور کردستان ناف خلقه دا چکر او هست و هلوست نتواتی که باوری به هیچ و آخوبون و حیا جیه که شکاندن و جوه دمه حیانوها تو شر کی پفچونه کی کو بربچاو ل باکور کردستانش خون شر نماب yani hiç nemabu tane çbu ل aliye başure rojava eko neziki PKK bun halla wana u dije Türkiye ev xwanişandanın ev o wer ve buku Türkiye buku ل hinki deberin Kurdistana ev başure rojava em dibêjin Kurdistana rojava wer hatiye qebûlkirin nava civakê da herçend wek nav xelet bejî Afrin ket destê Tirka Serêkaniyê ket destê Tirka Girêspî ket destê Tirka û ev bû sebebê ku bandora bi navê terorîzmê bandorekî gelek mezin li ser wê herêmê bêdanîn kê Kurd tim mafekî neteweyî nikarbin bi dest bixin bû warê çûn ji aliyê me va meşterî da ew ê dikir yani vê pêvajoya hani çekdanên li bakur heyî tuneye wextê ev şerê ku heye zirarekî de me û li bakur jî li başûr jî ew sebebê ku PKK li wan dera cîwar bû li Herêma Kurdistanê bi hiceta dijê terorê meydanekî gelek fire Tirka dagir kiribû dora 600 gundê Kurdistana Başûr ji cî warê xwe bibûn û Tirka dora heftê ciyê leşkerî li Kurdistana Başûr ava kirbûn yani di warê îdarî siyasî civaka Navneteweyî de bandorekî gelek dijwar li ser Kurdistana Başûr jî danîbûn û ev şerê hanê ji dervayê ku sînorê ku dibin destê Tirkiyê da ye Kurdistana Bakur wê da tir zirarekî didan derdora xwe jî yani perçên dinê Kurdistanê jî û ji ber Bakur jî şert nebû tenê hîceta bi navê terorê dijê terorê her kesekî ku behsa pirsekî Kurd Kurdistanî wextê dihat kirin bi teror û terorîzmê va dihat girtin gelek kesê ku têkiliya wan bi PKK ve jîtine bû hîcetê girtin bin çavan niha jî tabî bi hezara Kurd ji ber gotinekî ji ber diyarkirina lênêrînekî di zindanên Tirkiyê de dişên dibin dagirkeriya Tirkiyê de hem zindana da îşkence dibînin ji mafê xwe jiyanê jî bêparin gelek kijwana gelek nexweşin jî di nexweşxana da hilbijartin çêbûn belediyata gelek belediyên li Kurdistanê destê Dem Partiyê da bûn gelek ji wana hatin girtin bi hîceta ku têkiliya wan bi terorê rahiye PKK rahiye wana jî îdarê girtin şûna wan da qaymakam û waliyan danên şûna wan ew jî yani bandora hilbijartinê û ew ê jî ji ortê rakirin yani ew qanûnê ku hê jî bin pêkirin ji aliyê Tirkiyê ew ji aliyekî ne meselê ye û di warê huqûqê da jî Tirkiyê da bi rastî huquq tune yani huquq nema îdare warê li eskerî polîs û jiyana bürokrasî û ew ê da pîvanekî huquqiyekî ku merbêje Navneteweyî ew huquqî wan daniye nameşe gelek doz hene li derva ku lêkirina mafê însanî ye ya jî mafê wanê parastinê ye jî ew ji aliyê Tirkiye van nayê qebûl kirin gelek zindanî hene pêwîst e li gorê mehkema mafê mirova lazim e bên berdan îro Londrada dijîn yani ew jî aliyekî meselê ye ji bo wê em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî Partiyên Kurdistaniyê din jî em dibêjin çekdanîna PKK ev şerê ku heye û hem sebebê êrişkariya Tirkiye li Kurdistana Bakur li
Kurdistana Rojava, Kurdistana Başur, li her mafu azadiyekî daxwazekî ev ê bi mesela terörizmê zirar êdide. Ev şer rawestandina wê feyda Kurdistanê. Feyda têkoşîna Kurdistanê. Dibe ku rêya xebatê bêtir li pêşiya me veke. Li Bakur jî li perçên jî sebebê wan ê ku bandorê bike û êrişkarî bike û axê bi dest xe nemîne. Ew duy warî da feydeye. Yani çekdanîna PKK em partiyên Kurdistanî baş dibînin, rind dibînin. Lê pêva çê nabe pirs û pirskirêka Kurdistanê mesela Kurd meselekî netewayî ye. Meselekî erdnîgarî ye. Meselekî welatê xwe de xwe îdarekirin e. Bê ku tu bixwazî çareseriya wî serxwebûn be federasyon be otonomî be ku ev Kurd qedera xwe biçe hawayê tayin bikin bira bikin ev meselekî nava Kurda û desthilatdara da ye ya jî mêtînkara da ye. Nabe ev meselekî wiha girîng mesela Neteweyî tenê bi devê yekê ew jî di zindanê da ya ji hundir da ye tenê bi devê wî gotina wî û ê dewletê va bêgirtin ku ew kes jî dibe ne otonomî ji mer dibe ne federasyon dibe ne mafê çandî jî navê. Duy warî da ev neheqiyekî mezin e li civata Kurd. Neheqiyekî mezin e û em tu wextê qebûl nakin ku mafê doza Kurd û Kurdistanê bi tenê nava lêvê camêrekî di hundir da ew bêje. Derva be jî çê nabe. Civata Kurd heye, partiyên Kurdistanî heye, civatên rêxistinên civakî hene, kesên rewşenbîr hene li Kurdistanê, kesên ku xwedî rûmet nava civakê de hene. Yani Kurd lazim e bigîne hebû. Kurd doza xwe, çareseriya xwe ew muhatabê vê dewletê bin. Ne ku kesekî tundir da nava çend kesa da paş derya û heya niha jî kes nizane çi tê gotin çi nayê gotin. Duy warî da di wê çerçeveyê da bimîne û ew rêbazekî deynin. Şuna ew çerçeva ku danîne jî serî da min got yani navlê her yekê ji xwe re şîrovekê dike. Yani tu pirsa zimanê Kurdî jî nayê rojevê. Di wan hevdîtinê wana da dayikekî ixtiyar pîr xwest daxwazê xwe bi zimanê xwe bîne ziman dem partiyê jî komisyonê gişî jî komisyona goya biratî û ew ê danîne nehiştin bi zimanê xwe jî peyve. Ku zimanê Kurdî di parlamentoda ji wextê tê peyvandin dibêjin zimanekî nenas. Bi milyona însan li welatekî bijî li ciyekî bijî zimanê wî zimanê nenas e. Yani divê çerçeveyê da ev peyvajoya ku heyî tu têkiliyekî wî bi Kurd û Kurdistanê û doza Kurd ve tune. Perçe dinê ra bêguman feyde ye. Yani aliyê Kurdistana Başûrda qenebe ew hiceta Tirkiye ku wan dera dagir dikin ji destê wan derkeve. Mesela Başûrda ji bo pêşiya xwestekên Kurda bên girtinê belkî pêşiya wî bêtir bê vekirinê ku Kurd karibin mafê xwe münaqeşe bikin, daxwazê xwe bînin ziman. Duy warî da ev şer seknandin belavkirina PKK feyda Kurd û Kurdistanê dayê. Mesela Başûrê yani mesela Rojava da dizanin yani salekî berê da hukmê evê ket yani demajûya wê pêwîst nakin bêjin em hemî teqîb dikin evê da. Lê sala berê da jî û beriya wê jî me bi xwe bi hesedê ra jî em peyvîn me daxwaz ji wan dikir. Yani win şûna ku herin bi ereba ra yekîtî bikin bi Kurda ra hevrêzî û hevkariyekî bikin. Ev ereb îro nebin sibê jî warê coğrafî da, warê mezhebî da, warê millî da ji Kurdan dûrin. Şûna ku Kurda wê bi xelkirtinê ra bi erebê xwe ra yekîtî û îtfaqa bikin. û me di serî da jî me her tim xwestiye ku Kurd xwe ku karibin hevkarî û hevalbendiya hev bikin. Yekîtî û yekrêziya xwe bikin. Ku sala şûnê 26 Sibatê da kongrekî nava hemî partî û aliyên Kurdistanê da li Qamişlo çêbû
me hemî Partiyên Kurdistanê li Bakur piştgiriya wê kir. Me daxwaz ji aliya kir ku di hemî beyanê xwe da, li nêrînê xwe da me hanî ziman ku pêwîst e ev Kurda temsîl bike. Komisyona ku ji wê derê derketiye ew Kurda temsîl bike. Yekîtiya Kurda lazim e meriv bide pêş ku karibin doza xwe, daxwaza xwe karibin bînin ziman. Di wî warê da heyan wiha ew komisyona ku li Qamişliyê hatibû bijartin jî tu kiryarekî heyan wiha jê derneket. Qasê ku em ji rêxistinên başûr yani rojava dibîsin jî ew danûsandinê ku şamêra tê kirinê, têkiliyê ku tên kirinê herçend bin navê eskeriyê de ve mavim têkiliyên siyasî jî tê kirinê lê tu wextê ev partî û rêxistinên Kurdistanê nebûne hevalbendê wan têkiliya wan danûsandina wan ewa ev jî pêşiya daxwazên Kurda kêm dike. Aliyê dinê ev şerên vê dawiyê ku dest pê kir danûsandinên ku dehê adarê herçend ew ne li gorê xwestekê Kurda be jî îmkan û ew ê hebû ku gava Kurd bi hevdûra bi hevkariya hevdû daxwazên neteweyî bikin dikaribû ji daxwazên ku niha bi dest xistinê gelek pêştatir hinkî tişta bidana qebûl kirin. Lê ev hate astankirinê heyan wiha astankirinê belkî bi piştgiriya Tirka jî ev hate astankirinê ev şerê destpêka şerê da jî me bi xwe daxwaz dikir ku Heleb bajarekî nav ewa Ereba de ye. Dîrokê de Heleb çi bajar be bira bibe nav Ereba da ye. Hêzên leşkerî dora wê dane. Wextê şikandino nemimkûn e şerekî tir wê derê bikî û bi ser kevî. Wextê danûsandin bi şikandinê tu dest pê bikî tişteke wextê danûsandin ne dema şikestinê da te bikî ew ê dayî. Bi Helebê ew şerê ku pêvçû şikandina ku Helebê me teqîb kir baş yani Rojavayê Firatê jî pêra çû ew hêzên Erebê ku goya hevalbendên Hesedê bûn hemî pişta xwe dan Hesedê şikandinekî gelek mezin bi xwe re hanî. Bi hezara bi sed hezara Kurd jî warê xwe koçber bûn ji malê xwe koçber bûn piştî vê şikandina ku bi serê Kurda da hat karasata ku hat birçî û tîbûn û jî war bûn piştî wî danûsandina ku bi ew ê ra çêkî bi şamêra bikî destê te şikandiye tu xwedî hêzdinî. Aliyê dinê meriv dizane her karasatekî du alî evê karasata hanî yek feydekî wî çêbû milletê Kurd gîştan de hebû. Yektiya netewî da çêkirine. Li dervayê welat, li hundirê welat Kurd bi yekdengî, yekrêzî bi hestekî neteweyîtî derketin. Ew tenê aliyê wî erênê bû. Lê aliyê dinê li hevkirina ku îro bi şamêra jî hatiye kirine ku merivê wî dike qenebe yani ev tûjî û kuştin û talanekî dinê, koçberiyekî dinê ya jî qirkirinekî dinê ji ortê rabe ew aliyê wî erêniye û ew aliyê dinê jî meriv bawer nake yani ji ber ku divê navberê da gelek lehvatin jî çêkirin yê lehvatin li dû lehvatinê xirabû ku evê lehvatinê jî ser benekî xam e dikare hertim bi rêyekî bi rêbazekî dikare bêşikandin lê dewletên dervayê herêmê jî ê Ewropa be, Amerîka be, Rusya be û bi rastî jî bandora Kurdistana Federal û Serokbarzanê jî di vê danûsandinên dîplomatîk û pêkanîna vê ew ê da jî ciyekî gelek girîng bû, balkêş bû di alîkariya însanî da jî ciyekî gelek girîng û balkêş bû ku ev jî bû hestekî helwestekî neteweyîtî nava Kurda da bêtir geş bike. Em ê vêdarin ew yekrêziya Kurda ku li Rojava ew komisyona ku di 26 Sibatê da li Qamişliyê hatiye bijartin bêtir aktif be danûsandinên bi şamêra ew derkeve pêş. Belkî ew wextê derkeve pêş wê bêtir nekî mafa da destê Kurda xurtir bike em wê hêviyê ne. û pêkuman li
İran jî niha rewşekî gelek taybet û ew ê heye. Ev ê rewşahanê bandora xwe li seranserê Kurdistanê wê bike. Doza Kurd û Kurdistanê jî bike. İhtimala lêdana Amerika ku em zanin dorpêçekî heye. Lê İran bi hemî havê van serildana da jî Kurd daye berxwe. Kurdan de pêş bi gelek Kurd tên idam kirin, tên girtin, tên kuştin. Di nava van kuştî û ew ê sereldanê da jî em dibînin Herêmê Kurdistanê bêtir êşê dikişînin. Ji bo partiyên me yên Rojhilat jî ku hemiya behbûdûra enendik hevkariyekî hatiye avakirin em ê bîdarin ku ew hevkariya partiyên Kurdistanî li Rojhilat karibin yekrêzî û yekdengiya xwe biparêzin eger müdaxaleyekî ya her gohrandinekî li İranê çêbe destê Kurda xurtir be ji firsentê bêtir feyde werbigirin. Xwanê wextê me gelek teng dibe ez gotinê xwe bi dawî bînim ji ber ku rê bidim hevalê xwe necatî diwarê huqûq û huqûqa Navneteweyî de Rewşa Kurdistanê û herêmê ji wera pêşkêş bike. Dîsa spas bo gudarîkirina we. Piştî ew ê dema pirs û ewa da ew ê firseta me çê ve em ê bersîvê pirsa da hinekî mesela dikaribin vekin. Spas. Başa gelek spas Kutlar Necati. Gerek. Mesalek berê Enstitûya Kurdî ya Lozanê ava kir di vî warî de ji bo berpirsiyariyên Doza Kurdistanê rastî gelek erkên me hene wekû enstitû pêwîstiya me Kurda herî zêde diwarên teknîkî de diwarên zanistî de bi rêvekirinê heye. Di vê babetê de jî îro me xwest em li ser mijara di huqûqa Navneteweyî de ciyê Kurdan biaxivin. Ji ber ku bi rastî ev yek ji aliyê herî zêde ku Kurdan ihmal kiriye. Yani zêde guh nedanê. Îcar niha mesela li vê civatê eger zimanê vê civatê Kurdî be û ez bi zimanekî din biaxivim lê ez axaftineke gelek bi kelecan jî bikim tenê weke performansekê dibîne. Yani hûnê binêrin ev insan axaftineke gelek bandor dike ama çi dibêje, behsa çi dike, doza çi dike, dawa çi dike, daxwaza çi dike, dibe ku neyê fêm kire. Yani her dem û dewran her cî zimanekî wê heye. Zimanê îroyîn yani zimanê serdema modern piştî netew dewlet ava bûn di sed sala bîstî de zimanê serdema modern zimanê huqûqê ye. Êdî weke berê kê şûr hilda û bi ser kîjan axê de çû û ew ax girt nikare bike axa xwe. Huqûq heye. Yani dewlet hene, sînorê dewleta heye, saziyên Navneteweyî hene weke neteweyên yekbûyî United Nations, saziyên Navneteweyî hene û dewletên mezin hene ku êdî weke serkirdeyên cîhanê ne. Heger em van hemiya li ber çavan bigirin zimanekî vê serdemê heye. Zimanê berê zimanê împaratoriya bû, zimanê barbariyê bû, zimanê şûr bû. Lê îro ziman zêdetir ber bi zimanê huqûqê ve û teknîkê ve çûye. Ji ber wê divê em Kurd hinekî li ser vê mijarê biya min rawestin û bifikirin. Min slaytek amade kiriye. Ez ê çend gavên biçûk pêşî li ber çavan raxim û piştre em ê derbasî wê mesela teknîkê bibin. Pêşî divê em dîskursa xwe diyar bikin. Dîskursa xwe yani em ê bi çi zimanî biaxivin. Çend ihtimal li hemberî me hene. Yan em ê bi zimanê rizgariya neteweyî biaxivin. Em ê ferhenga rizgariya neteweyî bikarbînin wê demê. Yan em ê bi zimanê sosyalîzmê biaxivin. Wê demê em ê ferhenga sosyalîzmê bikarbînin. Yan em ê bi zimanê îslamîzmê biaxivin. Wê demê em ê ferhenga îslamîzmê bikarbînin. Yan jî vê dema dawî peyveke popüler bi taybet di nav Kurdên Bakur de
yan jî em ê zimanê entegrasyonîzmê bikarbînin. Gelo diskursa me çi ye? Kîjan ji bana ye? Li hemberî me ev rê hene divê em yekê hilbijêrin. Em nikarin ji hemiya çeqilmastekî çê bikin. Tevlî heviyekê pêk bînin. Yani li cîhanê tiştekî welê tune ye. Herkes ji xwe re rêyekê digire û di wê rêyê de jî li gor pêdivî û pêwîstî û prensîbên wê rêyê dimeşe. Mijareke gelek giring e, yani hevalên me ve hemî û nihemî bi rastî şahidê dîrokekê ne ve ev mesele belkî ji aliyê teoriyê ve û pratikê ve di nav xwe de gelek salan nîxaş kiribe. Dîskurs navlêkirin me diyar dike. Yani min gotineke Zygmunt Bauman nivîsiye, nizanim tê xwendin li ekranê, divê em bi dîskursê tên afirandin û li gor wê dijîn. Diskursa me çi be, em wê de afirînin û diskurs jî me de afirîne. Tişta ku me azad dike diskurse, tişta ku sînoran ji azadiya me re datîne, dîsa diskursa. Yani mirov di mêjiyê xwe de xwe bloke jî dike, mirov di mêjiyê xwe de gelek bend û baryeran jî derbas dike. Diskurs ew tiştek ku dema em wê de afirînin, ew me de afirîne. Wexta tu diskursa sosyalizmê biaxivî ew te de afirîne, tu jî wê de afirînî. Tu diskursa îslamîzmê biaxivî, du alî afirandin pêk tê, entegrasyonîzm, heman tişt. Em Kurd diskursa me çi ye? Me diskursa xwe li ser rizgariya neteweyî hilbijartiye. Divê em hilbijêrin. Yani em divê meselê de hişê me zelal be. Divê em nekevin gumanê, vaye sosyalizm jî li vir heye, vaye îslamîzm jî li vir heye, vaye entegrasyonîzm jî li vir heye. Erê dibe ku hebin, lê esasê rêya me ferhenga fikirîn û axaftin û siyaseta me rizgariya neteweyî ye. Ji ber çi? Hemî millet di serdema modern de bûne xwedî huqûq, bûne xwedî temînata pêşeroja xwe, dahatûya xwe, lê em dibin dema. Em mam bin dest. Ji ber wê pirsgirêka me ya sereke, em jin bin jî, em ciwan bin jî, em sosyalîst bin jî, em îslamîst bin jî, em entegrasyonîst bin jî, em Kurd çi bin bila bin, problema me ya esasî girêk û qufla pirsgirêka me rizgariya neteweyî ye. Em ne Kurdin. Em nikarin bibin Kurd. Pirsgirêka me ev e. Tu dikarî bibî Misilman, tu dikarî bibî Êzîdî, tu dikarî bibî Alewî, tu dikarî bibî entegrasyonîst, lê tu nikarî bibî Kurd. Niha mesela em hemî li Ewropa dijîn, ez eve 3 sale hatime Swîsreyê, nasnameya di berîka min de li serê nasyonalîtê Türk dinivîse. Ez nikarim bibim Kurd. Yani erê el cem xwe dilê xwe xweş dikim, ez dibêm ez Kurdim, ez Kurdekî gelek serbirindim, ez nizanim jîrim, zana me, mêrxasim, merdim, min hemî dîrok guher andiye filan bêvan. Lê ev dilxweşkirin tenê ji min re wateyek wê heye. Di huqûqê de wateya wê tune ye. Di huqûqê de ez Tirkim. Ev problemeke mezin e. Em çi dibêjin esasê gotina me çi ye? Divê em yek gotinê tespît bikin û li ser wê her tiştê dî ava bikin. Yani weke avakirina bînayekê bifikirin, li wir gelek malzeme hatine hemî danîne wê derê, em ê pêşî çi deyin? Yani temel bingehê vê bînayê vê avahiyê çi ye? Esas ew e. Em nikarin bêjin ka em hemiya hema bixnevir. Baye me erd kola ye, hema demir jî bavêje, çimento jî bavêje, hema çahat bavêj. Wisa çê nabe. Divê tu pêşî tiştekî deyînî, bingehekî esasekî deyînî û li ser wê esasî êdî tu dikarî tiştên dî ava bikin. Yani wek mesela bişkokên gomlekê xwe bifikirin, bişkoka pêşî divê tu rast girê de ji bo ku yê di jî rast bin. Ne wisa? Yani te bişkoka pêşî xelet girê da, yê di tu bikî nekî êdî rast naçe. Ew bişkok rast naçe. Em Kurd çi dibêjin? Em netewene mafên me hene. Gotina me ya esasî gelo divê ev be. Em netewene mafên me hene. Em milletekî modernin, em çandeke kevnar û dewlemendin,
Yani vana tiştê cuda ne, ez wê jî bêjim. Tev ne yeke. Em ê kî janê hilbijêye? Em tevgera jinanin, em Kurd yani em azadiya jinên cîhanî ne, la. Em demokratîkin, ekolojîstin, komünalîstin, gotinên wisa û felsefa wan. Em li dijî terorîzmê ne. Yani li dijî terorîzmê ji ber Daişê min nivîsî, îro sebebê têkçûna Rojavayê Kurdistanê sereke xwe mehkûmê dijayetiya Daişê kirin. Halbuki şerrê me Kurda, doza me Kurda, derdê me Kurda ne dijayetiya Daişê ye, ne dijayetiya terorîzmekê ye, ne dijayetiya cihadîzmê ye. Em doza manûn de manê didin. Em wekû Kurd dixwazin hebin. Divê em wekû Kurd derkevin ser rûpelê dîrokê, piştî wê êdî em ê hilbijêrin, em dijminekê ne, hevalekê ne. Niha ew lüksa me tune ye, lêbelê Kurd mixabin. Dîqat bikin ev hemî hevokên rastin. Tev rast xuya dikin. Lê esasê gotinê çi ye? Yani dûma sereke çi ye? Dûme ew bişkoka sereke çi ye? Ya ku pêşî em wê girin. Ew bingeha ku pêşî em bavêjin çi ye? Helbet ew em netewene mafên me hene. Em netewene mesela me ev e. Bingeha hebûna me, doza me, derdê me ev e, daxwaza me ev e. Divê de mejiyê me hemûwan zelal. Yek wê derkeve ya em modernin cî filan, tamam em modern lê ew li dûtê piştre ye. Ew tamamkerê wê ye. Ne esasê meselê ye. Em civakeke gelek azadî xwazin, demokratin filan bêvan, erê rast e lêbelê ew tiştekî diye. Em sosyalîstin, em mafê bindestan diparêzin, rast e lê ew tiştekî diye. Ew tamamkerê vî tiştî ye. Lê esasê mesela me doza manû nemanê ye, doza hebûnê ye. Em hene yan tu nene. Pêşî divê em hebin, piştre em va tiştê dî em modernin, em gelek demokratin, em milletekî jin parêzin, em matriyarkalin, jin di nav me de serdestin. Yani min ev mesele gelek lêkolîn kire mesela pirtûka minî Kürt aklı de min dawî ew nivîsî, bi Tirkî min nivîsî ji ber ku mixabit Bakurê Kurdistanê sedî not û pênc, ne sedî pênc, ne sedî bîst, ne sedî çil, sedî not û pênc, ne Tirkî ve naxwînin, nikarin bixwînin. Yani sosyeta Kurdaye mesela min lêkolîn kir di hemî dîrokê de em Kurd milletekî matriyarkalin. Yani jin serdestiya jinê di nav me Kurdan de bi rastî jî hebûye. Divî çil pêncî salê dawî de hinekî guher ye, sosyolojiya me, lê rastiyeke me sed sala heye, erê rast ev yani ev rastiya me ye, yan jî em pir dewlemendin, erê rastiya me ye, lê îro mesela me ne ew e. Îro mesela me ne ew e. Îro mesela me man û neman e, hebûna me ye. İcar em ê çawa hebûna xwe biparêzin. Yani di parastina hebûna me de gotina me çi ye? Çar ihtimal li ber me hene. Ji van çaran divê em yekê yan jî du duyan sisêyan belkî her çaran bi hev re biparêzin. Yek kolonyalîzm, yani em ê zimanê kolonyalîzmê bikarbînin gelo. Em ê behsa mêtingehiyê bikin. Ku sala 1847 ez ê wêna niha vekim hinekî du li ber me peymana Lozanê heye. Em ê li ser peymana Lozanê bimeşin yan na. Sisê li hemberî me mijara self determinasyonê heye, mafê çarenûsê. Çar li hemberî me mafên gelên otokton, yani gelên xwecihî ev heye li hemberî me. Belkî ya pênca jî hebe ez nizanim. Yani ev hatin bîra min, dema ez fikirîm, li hemberî me çar ihtimal hene. û pirseke mezin li hemberî me heye, dünya bi ku ve diçe. Ev tenê nebesin. Yani ji bo ku em ji nav meselê derkevin, ev her çar ihtimalê me danîn berxwe nebesî me ne, divê em li dû vê pirsê jî her gav biçin, em tu carî vê pirsê jî bîr nekin, dünya bi ku ve diçe. Ji ber ku te serê xwe xist berxwe, tenê li mesela xwe hezirî, dibe ku otobüs were û here, yeketî here were, trên here were, tu jê bimînî dîsa. Ew problema me jî heye. Em ê ji kolonyalîzmê dest pê bikin. Tevgerên me salên şêstî, hefteyî gotin Kurdistan dagirkirî ye. Yani Kurdistan koloniye, hatiye dagirkirin. Rast e Kurdistan hatiye dagirkirin. Yek ji xalên sereke ev hevalên hêja, beşdarên hêja,
divê em nokteyên dîrokî şikestinên dîrokî baş bibînin. Kurdistan koloniye divê tu karibî vê gotinê bêje, ji bo ku tu karibî vê gotinê bêje, divê tu bizanibe ku sala 1847 1847 kodu Tirkî'de dibêjin 1847 rojnama fermî ya İmparatoriya Osmanî takvîmî vekayî dibêjin di wê rojnamê de hatiye î'lankirin ku Kurdistan hatiye fetihkirin. Yani hatiye dagîrkirin, işgalkirin. Yani dagîrkerî çi ye? Askerî, siyasî, ekonomîk tu welatekî bi dest dixî. Yani dagîr dike. Dewletek welatekî ji aliyê askerî ve siyasî ve ekonomîk ve bi dest dixe û hemî dewlemendiyên wî welatî ji xwe re dibe. Petrolê ji xwe re dibe, komerê ji xwe re dibe, avê ji xwe re dibe, darê zeytûna ji xwe re dibe, çi hebe ji xwe re dibe. û wî milletî ji aliyê kulturî ve û ji aliyê hiyerarşiya neteweyî ve diçewîsîne, zordestiyê lê dike. Yani mînak dibe Tirk serdest. Tirk sınıfa yekemin, yên di sınıfa duyem sêyem ew li rêza duyem sêyem tê. Dema em li vê dinêrin Kurdistan erê dagirkirî ye. 1847 da Osmaniya şerê mîrên Kurd kirin, gelekê Kurda jî mixabin, yani ev hêjayên li vê derê hûn hemî dizanin, lê bi rastî nifşên piştî salê notî ez bawerim van mesela zêde nizanin. Yani hûn belkî yên hefteyî, yên şêstî, yên heşteyî, belkî we ev mesele çêtir fêm kiribin, lê piştî notî ez nebawerim. Yani mesela bi taybet li Bakurê Kurdistanê bi dezenformasyona pekekê êdî piraniyê Kurda dibêjî dibê ji xwe 1000 salan em nebûne dewlet. Tişkî wisa tu neye? Heger tu ne dewlet be 1847 de ew welat çawa hatiye fetih kirin? Yani tu kes lê tu nebû. Dewleta Osmanî hatiye gotiye wala kes li vir tu neye baz. Postê xwe li vir datînim dibin xwediye vî welatî. Na neviya we ye. Şer kiriye. Şerê kê kiriye? Ew şer jî 5 salî kişandiye. Dewleta Osmanî ji sala 1800 heta sala 1805 şerê mîrên Kurd kiriye. Mîr yani hukumdarên Kurd. Kontên Kurd, prensên Kurd weke pîvanên Ewropa hûn bifikirin. Şerê mîrên Kurd kiriye. Yek bi yek zora wan biriye ew tu nekirine. Hatiye 1847 hemî desthilatên Kurda qediyan. Kurdistan bûye bindestê Osmaniya. Ev gelek giring e. Yani Kurdistan dagirkirî ye. Na mesela Tirk jî ji me re dibêjin li Bakur nizanim li parçeyên dî çawa ye. Tirk mesela dibêjin dibe çawa em di welatê we de îşgal kirin. Ti dewletê we tune bûn me kê îşgal kiriye. Ew jî wisa bawer dike. û Kurd jî wexta dîroka xwe nizanbe nebêje ava di tarîxa te de resmî qezeta te de hatiye î'lan kirin ku Kurdistan hatiye dagirkirin. Dibêje fetih û madalya jî hatiye çapkirin. Madalya yani Osmaniya madalya çêkiriye ji bo fetha Kurdistanê. Kurdistan ev 105 sale Kurdistan bindest e. 105 sale. Yani ne ku 1000 sale devleta me tune na. 105 sale devleta me tune. Yani cihud 2000 salan devleta wan çê nebû. Lê yê me 105 sale devleta me tune. Lê problemek heye. Yani mesela kolonyalizmê gelo ji derdê me re dibe derman. Du pêlên kolonyalizmê li cîhanê pêk hatine. Yek keşfên coğrafî gelek devletan çûn welatên nû keşif kirin û ji xwe re kirin kolonî mêtingehî li ser danî ya di duya jî piştî şoreşa sanayiyê kolonyalizmek pêk hat. Lê belê hevalên hêja piştî salên 1945 heta 56 êdî mesela kolonyalizmê qediya. Ew bû zimanê berê. Problema me ew e. Dîqat bikin mesela salê şêstî hefteyî de belkî yek ji kelimeyên herî popüler yê Kurda ev bû. Lê ev kelime ya dema berê bû. Yani wextê wê derbas bû. Wexta ku Kurda êdî behsa kolonyalizmê kirin, di rastiya xwe de wextê wê derbas bû. Çima wextê wê derbas bû? Çünkü neteweyên yekbûyî United Nations hatiye ava kirin û United Nations zimanekî nû êdî pêk aniye. Tu mecbûr e wî zimanî bizanibe. Yani ez mecbûrim zimanê civatê zanibim ku ez karibim daxwazê xwe bigînim civatê. Gelo Kurda bi zimanê dinyayê dizanibû
dema ku derketine ser sahna têkoşînê bi zimanê dünyayê dizanibûn yani dünya li kur bû Kurd li kur bû yek li wê alî bû yek li wê hêlê bû haya wan ji hev tune bû ihtimal yani em li newalekê bûn ew li newaleke dî diçûn 1960 de komcivîna UNê ku genel kurul dibêje 1514 ev hejmara wê komcivînê ye biryar dide dibêje serxwebûna welatên kolonîzekirî hatiye qebûl kirin di cîhanê de êdî mesele self determinasyon hemî millet hemî netewe mafê xwediyê mafê çarenûsa xwe ne tev êdî çarenûsa xwe diyar dikin kes êdî nikare welatekî kolonîze bike dagîr bike serdema dagîrkerî û kolonîzekirinê qediya lê di dîsa di huquqa neteweyên yekbûyî de yani Birleşmiş Milletler huquqû tê de gelek karar hatin estendin milletekî heger kolonîzekirî be û têkoşîna rizgariya neteweyî bide ew millet bikaranîna amûran jê re rewa ye yani mesela çeka bikarbîne yani mînak mesela mînak bidin PKK heta ku tevgera rizgariya Kurdistanê neteweyî bû bikaranîna çeka di huquqa cîhanê de ciyekî wê hebû ciyekî wê hebû ji bo çi çünkü xwe dispart Kurdistan koloniye Tirk dagîrkerên em mecbûrin bi wan re şer bikin ji bo ku welatê xwe rizgar bikin heta cîkî tê fêm kirin di huquqa cîhanê de ciyê vê heye lê roja ku te got êdî ez ne tevgera rizgariya neteweyî me êdî ez ji bo rizgariya neteweyekê milletekî tê nakoşim ez ji bo demokrasiyê tê dikoşim yan ez ji bo sosyalîzmê tê dikoşim yan ez ji bo jinparêziyê tê dikoşim yan ez ji bo ekolojî û şînkirina cîhanê tê dikoşim wê demê di huquqa navneteweyî de mafê te yî bikaranîna gelek tiştan namîne mînak tu çekan bikarbîne ev terorîzm yani cîhan bi vî awayî dinêre divê em li gor huquqê meseleyan bifikirin niha jî mesela di nav ciwanên Kurd de nifşên nû de belkî nizam di rojeva we de ev heye tune ye êdî behsa postkolonyalizmê û neokolonyalizmê jî tê kirin yani ji bo ciwanên Kurd heta Kurdên entelektûel ev mesele hinekî wisa bi prestîj e postkolonyalizm û neokolonyalizm lê belê ciyê postkolonyalizmê û ciyê neokolonyalizmê di huquqa îroyîn de tune ye evana tenê weke mijarên teorîkin weke mijarên felsefî ne me nagihîne ciyekî yani zimanê serdema me ev nînin ev jî meseleyeke giring e peymana Lozanê dema peymana Lozanê hat îmzekirin sala 1923 hat îmzekirin û 24 jî ket mer'iyetê hûn dizanin bi rastî em di serdemeke dîrokî re derbas dibin îro Lozana duyem li serê me tê qewimandin tam di vê serdemê de em niha tam di merkeza di sentera şikestineke dîrokî de ne em hemî mixabin em hemî şahidê wê ne lê gelek cara haya me jê tune ferqa îro û wê serdemê çi ye hêjano yani pirsek ferqa îro û wê sed sal berê çi ye sed sal berê siyasaya Kurd siyaseta Kurdî ku Cemiyeta Tealiya Kurdistanê hebû mînak li Stenbolê bû merkeza wê serokê wê Seyid Ebdilqadirê Nehrî bû lawê Şeyx Ubeydullahê Nehrî bû Emîn Alî Bedirxan tê de bûn Cemîl Paşa tê de bûn Babanzade tê de bûn hemî arîstokrasiya Kurdî bermayiyê mîrekên Kurd mêjiyê dewletê bi wan re hebû ji ber ku mêjiyê dewletê bi wan re hebû em nifşên ku di bêdewletiyê de mezin bûne karaktera me bi bêdewletiyê pêk hatiye lê ew mêjiyê dewletê bi wan re hebû çünkü dihat bîra wan ku bavê wan hikûmdarê xakî Cizîr û Botan bû tê dihat bîra wan lê me tiştekî wisa nedît îro li başûrê Kurdistanê şikir ku alaya me bilind ew tiştekî diye ê ku biçewir êdî dîsa wê hikûmraniyê fêm dike hêdî sed sal berê siyasaya Kurd dizanibûn bê çi dixwazin lê li Kurdistanê destê wan lawaz bû nexurt
yani tevger li Kurdistanê tevgera sehayê tune. Çünkü devleta Osmanî ew sürgün kiribûn û dorpêç kiribûn nedihiştin ku sehaya Kurdistanê re danûstendineke baş bikin. Li belgeyê Fransî em dinêrin, li belgeyê İngilîzî em dinêrin. Seyyid Abdülkadirê Nehrî li ser navê Kurda ji wan re memorandum nivîsîne, mektûb nivîsîne. Rast rast gotiye em Kurd milletekin. Em ne Türk'in, em ne Arabin, em ne Fars'in. Em hemtayê van milletanın, em naxwazin dibin siya wan de bimînin, em serxwebûna xwe dixwazin. Ev qas. Nivîsîne. Li mektuba Seyyid Rıza binêrin, Seyyid Rızayê Dêrsimê, ku ji Fransîya re nivîsiye, behsa serxwebûna Kurdistanê dike. Li daxwazên Seyyid Abdülkadirê Nehrî binêre, daxwaza serxwebûna Kurdistanê dike. Piştî şerê cîhanê yekem li konferansa Parîsê li daxwazên Şerîf Paşayê Baban binêrin, behsa serxwebûna Kurdistanê dike. Li destê wan li Kurdistanê li sehayê zeîf bû. Îro çawaye, îro Kurd nizanin çi dixwaz. Serê Kurda, mêjiyê Kurda tevlî hebe. Em behsa serxwebûnê bikin yan nekin, em otonomî bêjin, em federasyon bêjin, em entegrasyonîzm bêjin, em demokratîzm bêjin, em behsa çi bikin? Gelek tevlîheviyeke mezin heye, rastî jî. Lê li Kurdistanê îro dînamîzmeke mezin jî heye. Kurd gelek birêxistin kirîne, partiyên me hene, siyasetmedarê me hene, civaka me dikele, êdî komûnîkasyon heye, weke 100 sal berê, 105 sal berê nîne. Em bi înternetê dikarin bigihîne hemû welata. Em xwe digihînin Kurdistanê, dengê me diçe Kurdistanê. Diçe milletê me, ew jî dikele lêbelê mêjî bloke kiriye. Mêjiyê me îsa yani vê serdema duyem de mêjiyê me bloke kiriye. Ji ber wê li Rojava Kurd di parantêza şerê Daişê de man û di wê parantêzê de jî perçiqî, qediya. Emerîkî dibêje ji bo şerê Daişê min û te bi hev re kar dikir, şerê Daişê qediya, karê min û te jî qediya. Rast e wisa ye. Gelo te ji Emerîkîya re got ez milletekim, mafê min ê neteweyî heye. Ez desthilata xwe dixwazim, derdê min ev e. Herê dibe ku ez bi te re şerê Daişê bikim, hevkariyê bikim, ev tiştekî diye, lê ev meselake ji bo min talî ye. Teferruat e. Esasê derd û daxwaza min hebûna neteweyî ye. Te jê re ev got? Na. Te newêribû ji milletê xwe re vêbêjî. Nav civata Kurd de te newêribû vêbêje. Te nedigû, te negot. Te negot ev de Rojavayê Kurdistanê ye, te got Bakur û Rojhilatê Sûrî. Te negot ev hêzên Kurdî ne, te got hêzên Sûriye ya demokratîk. Amerîka jî, Ewropa jî, Brîtanya jî, İsraîl jî. Mesela te ev e baş serçava. Keremke Sûriye demokratîk. Di peymana Lozanê de hinek madde ji bo me rê didin me. Yani peymana Lozanê giring e ji ber huqûqa navneteweyî ji me re. Mesela tevgerên me yê Kurdî salên şêstî, heftê, heştê li dû van maddeyan çûn neçûn, nirxandin ne nirxandin, ez zêde ne emînim. Mînat mesela ji 37 heta 45 maddeyên 37 û 45 behsa mafê kêmîneyan dike, kêmîne. Ev jî piranî yên ku ne misilmanin. Okey, Kurd misilman ne kêmîne ye, kêmîne nayê hesibandin. Lê mînat mesela tevgerên Kurdî nikaribûn gelo li derdora Midyadê, Mêrdînê yan jî li derdora Batman û Diyarbekirê Kurdên êzîdî organize bikin, Kurdên êzîdî daxwaz ji dewletê bikin bêjin em ne misilmanin, em civakeke êzîdî ne Kurdin, em dixwazin dibistaneke xwe yî Kurdî vekin. Em dixwazin zarokê me li dibistanê bi Kurdî perwerdehiyê bibînin. Çawa ku nihal Tirkiye Ermenî zimanê xwe de perwerdehiyê dibînin. Mafê wan hene çünkü di peymana Lozanê de heye. Gelo Kurda dikaribû vê formülê bikarbîne, biya min dikaribû. Wê pêk bahata nehata biya min ihtimaleke ku bi ser keta zêde bû jî. Bila tenê li Mêrdînê her sal 5 zarokê Kurd bi Kurdî bixwenda. Di nav vî 5 salî de bifikirin. Kabinir wê hejmareke çiqa mezin çê bibûne. Lê Kurd li dû tiştekî welê mixabin neçûne ji ber ku peymana Lozanê jî bi awakî
berfire nehatiye nîqaş kirin ji ber ku em zimanê cîhanê neaxivîne probleme var. Yani di mala xwe de bi müzîkê xwe, bi govendê xwe, bi mêrxasiya xwe, bi kelecana xwe em hene lê belê li derve di zimanê civakê de, di zimanê cîhanê de, di zimanê dunyayê de em tune ne. Em zimanê wan bi kar nayînin. Em di alema xwe de ne. Mafê çarenûsê ev mesela ki giring piştî sala 1945 neteweyên yekbûyî hatiye avakirin. Du şerê cîhanê çêbûne bi milyona însan mirine li dinyayê pergaleke nû ava bûye. Kurd çi qas di ferqa vê de ne mesela? Çikî pir mühîm e. Di peymana neteweyên yekbûyî de yani United Nation di peymannama wan heye îro formülizasyona cîhanê li ser vê dimeşe. Destpêka wê behsa self determinasyonê dike. Yani mafê çarenûsî her millet, her netewe biçûk û mezin tev wek heviya wan heye esase û mafê wanî diyarkirina qedera xwe heye. Hemû millet xwedî mafê diyarkirina qedera xwe ne. Hevalên hêja esasê hebûna neteweyên yekbûyî ev cümle ye. Mafê çarenûsê, mafê self determinasyonê. Di Pirtûka Abdurrahîm Rehmî Zabsû de min ew belge dane. Mesela kovara jînê de 100-120 sal berê Kurda behsa mafê çarenûsa xwe kirine. Behsa prensîbên Wilson kirine. Lê îro enteresan e Kurd zêde behsa mafê çarenûsê nakin. Behsa yani self determinasyon ne de rojava me de ye. Halbuki zimanê cîhanê îro self determinasyon e. Yani çawa zimanê kompîterê kodin, kod em piraniye me kodan nizanin. Wexta em kodan nizanin. Em nikarim bi zimanê kompîterê yan jî zimanê telefona biaxivin. Lê ciwanên me nifşên nû dizanin pêk dînin. Zimanê cîhanê jî self determinasyon e. Cîhana heyî îro li ser wê kodê ava bûye. Gelo em çi qas bala me li ser vê mijara self determinasyonê ye. Sala 1966 de du peymanên nû têne qebûl kirin. Lê mixabin haya Kurda bi rastî zêde ji vê meselê çênabe ji ber ku divan salan hemiyan de bala Kurda zêdetir li ser Sovyetê bûye, bala Kurda zêdetir li ser Çînê û Mao Zedong bûye. Cegerxwîn şiir nivîsîne Heval Robson, tiştên enteresan. Bala Kurda li ser Che Guevara bûye li Kübayê, li nizanim Kuderê. Bala Kurda li ser huqûqa neteweyên yekbûyî û xoda zamanê xwe zêde nebûye. Yani belkî bal li ser bûye lê esas nebûye esas. Yani dema em cihê milê xwe û piyê xwe biguherînin, dema em cihê serê xwe û gewdê xwe biguherînin, erê ser dibe ku dûr de hebe lê li hev nayê. Divê her tişt li cihê xwe be. Esasê meselê self determinasyon bû, lê me esasê siyaseta xwe nekiribû. Self determinasyon xwe birêve birin. Di sala 2007 de neteweyên yekbûyî peymaneke dî, deklarasyoneke din qebûl kiriye. 2007 binêrin em di dema xwe de dimeşin. 2007 mafên gelên otokton hatiye qebûl kirin di neteweyên yekbûyî de. Ev peyman ji 46 maddeyan pêk tê. Hemû maddeyên vê peymanê di lehên me Kurda dine. Mînak mesela tevger û sazî û siyasetên Kurdî rabûne ev peyman danîne ber xwe gelo ka em binêrin cîhanê ji me re ev peymaneke din, kodîfikasyoneke din pêk hatiye, em wekû Kurd ji milletê xwe re dikarin bi vî zimanî çi daxwaza bikin. Yani mînak mesela maddeya sisêya behsa gelên xwecihî dike dibe dikarin çarenûsa xwe diyar bikin. Yani yên din nikarin di ciyê wan de biryarê bidin. Hê jî biryara me Tirk û Ereb û Faris dibin. Dibe dikarin ji bo tayînkirina statûya xwe ya siyasî û rêya geşedana ekonomîk, sosyal û kulturî bi azadekî, bi awayekî azad tercîha xwe bikin. Otonomî û finansmana ekonomiyê, maddeya çara, maddeya pênca sazî û sazûmaniya taybet. Li ser esasê gelên xwecihî, gelên otokton ku em Kurd milletekî herî xwecihin di cîhanê de em 5000 sala em dibêjin li welatê xwe li ser axa xwe em dijîn. û ji xwe ji ber wê jî navê welatê me Kurdistan e. Yani mînak navê Anatolya ne Türkistan e. Ne Tirkiyeyê jî çünkü pişt rahatine vê derê. Navê wê axê Anatolya ye.
Lê navê Kurdistanê bi telafûza îro herî kêm 1000 sala Kurdistan e. Çima Kurdistan e? Çünkü tim Kurd li ser wê axê bûn. Yani em xwecihê axa xwe ne çima fê me hene divê em li ser van bifikirin û li hemberî asîmîlasyonê mesela maddeya 80 derbarê asîmîlasyonê de ye. Asîmîlasyona zimanê Kurdî li Tirkiye krîzeke gelek mezin e. Kurda hemî zimanê xwe ji bîr kir. Lê gelo Kurd di çarçova vê deklarasyonê de dikarin li hemberî vê asîmîlasyona ku li Tirkiye tê birêvebirin çi gava bavêjin? Di huqûqa navneteweyî de ha. Di huqûqa navneteweyî de. Mafê me çi ne? Nikarin mesela ji axa xwe bên dûrxistin. Mesela hê îro li ber çavê me hemiyan bi 100,000 Kurd ji Efrînê hat ajotin. Ji axa xwe hatin dûrxistin. Mînak mesela bifikirin dev ji her kesî berde ew kesê ku li wir desthilatdar bûn siyaseta PKK îro mesela di cîhanê di huqûqa navneteweyî de rojeveke wanî weke mafê gelên otokton maddeya deha dikarin xwe bispêre vê maddeyê û Tirkî bike mijara mehkemeyên navneteweyî bike mijara neteweyên yekbûyî bêje eva 200,000 insan ji Efrînê hat ajotin ji ser axa xwe hat tunekirin. Divê tu dû vî mafî biçe. Ama derdekî Kurdayî teknîkê tune ye. Kurd bi teknîkê tev nagere. Problema me mezin ev e. Yani mesela hişê Kurdî dema min nivîsî min gelek kitêbên biyaniya xwendin. Behsa Kurda çawa dikin. Yani êko ji derve li me dinêrin em çawa dîtine. Mesela divê Kurd divê weke pilingekî ku bi ser nêçîra xwe de dibeze qet tirsê nas nake û rasta rast bi ser nêçîra xwe de diçe di şer de wisa ne divê wisa şer dike lêbelê bi şer nizane. Bi teknîka şer nizane. Tu çi qas merd bî mêrxas bî tu Rüstemê zal bî wexta tu teknîka şer nizanibî tu çi qas bêjî ez çavsorim ez çavbêtirsim tu diçî mirinê teknîk ev îş bi teknîkê dimeşe. Huqûq jî ev e, siyaset jî ev e. îro mesela Efrînê divê li ser teknîkê bêçareser kirin. Lê Kurd siyaseta Kurda riayetî teknîkê dikin gelo mixabin ev tiştekî welê tune ye. Siberoja cîhanê hevalên hêja mijareke ku tu carî divê em ji ber çavê xwe dûr nexin. Biya min mesela îro kêmasiya me ya sereke ne yekîtî ye. Hêjî em behsa yekîtiyê dikin. Halbuki problema me ya mezin ne yekîtî ye. Yani ew piçekî derbas bû êdî. Ew piçekî êdî derbas bû. Ji xwe bi rastî yekîtiyeke baş jî bi Kurdar heye. Kurd hemî dibên em Kurd. Hemî dibên em Kurdistanî ne. Hemî divê em jî milletek weke milletên dîn e. Tamam eva gotina me bû yek. Lê dewama wê pêk nayê. Yekîtî têr nake. Divê sazî û enstitûyê me hebin. Saziyê me pisporî. Yani neye sosyalizasyonê? Mesela îro li vê derê em li komeleyeke sosyalizasyonê ne yan polîtizasyonê ne. Em li vir sosyalize dibin têne cem hev ji hev hez dikin, şîneke xwe, şahiyeke xwe bi hev re dikin. Müthiş, evêna ji me re pêwîst e ser çava. Lê gelo pêwîstiya milletekî tenê bi vê pêk tê. Na sazî û sazûmaniyê me yî pisporiyê divê hebe ku di meselên krîtîk û teknîk de lêkolînan tim bike. Tim lêkolînan bike. Mînak mesela li ser erdnîgariya Kurdistanê, li ser arkeolojiya Kurdistanê, li ser madenên sererdî û binerdî li Kurdistanê. Yan jî mesela li vir min nivîsiye her sal hemû dewletên cîhanê serokê wan li Davos'a Swîsreyê dicivin forumekê pêktînin. Di wê forumê de ji teknolojiyê heta ekonomiyê, heta tenduristiyê, heta ekosîstemê behsa rewşa cîhanê dikin. Cîhan bi kur ve diçe. Rîsk li ber me çi ne? Va mesela yek o herî dizanin yani destê yekem behsa va mesela dikin. Lê mînak mesela saziyeke me heye ku van 5 roja dewam dike Davos. Mesela em wekû Enstitûya Kurdî ya Lozanê. Erkeke me ye lê em nakin. Yani em nikarin
جبر کو ما انستیتونو آواکریه فینانسمانا متونه قادروین متیر ناکن وکی دی لی دبه سازی و سازمانی مهبه هر سال دابوسه دین سرماسه همو آخافتنان همو دانه نوی و بنرخینه و پرسپکتیفه نول بر کردان دینه جبو کو ام جدمه نمینن اگر ام جدما خمان ام چی قدره راست بجید چو جدست چو yani بل بداویه وتی ببخشن من تخمین ندکر افقاس براستی دریج ببر مدگود هر حال دوی 15-20 دقیقه بقده دوی ام بپیوان جیهانا هی بفکرن اولین هجا ام نفکرن جی دوی ام زاروکی خورا بیجن بپیوان جیهانا خو بفکر گوتنه که دینی هیا گله گوتنه دینی راستن و واتین وانی خوشنه دوی زاروکی خو نلگور سردما خو لکور دما وان پرورده بکر چونکی دما زاروکی تو دما ته نه همان دمه جدایه ایتی چاوا کاروی زاروکی خو لکور دما وی پرورده بکی دوی هایا تب چکیش ریوچونا جهانی هبه جبر وی ام کرد سیاستا کردی انتلیجانسیا کردی تبگرین کردی جواکا کرد دوی ام بزمان سردما خو بفکرین و ام بزانبن کو ایدی جهان لسر هیزو حقوق آبایه نه لسر راستبون باوری و دلسوزبونه هم راستن هم پر دلسوزن باوری هم پر خورته لی مناکی نجیه کی دوی ام بزمانه سردم آخوا تکنیکا زمانه سردم آخوا باخفن اوجی هیزو حقوق yani نزانم از اگر نه حقوق ناس بوما افقاس حقوق وید فوقسا من دبویا از نزانم لی بلی از دبینم کو جیهان لسر تکنیکه که حقوق بریفت میناک مثلا ایرو حمی جیهان ایدی احمد شرع قبول کریه وکا سروک سوری کرد دبین چه دبین ویا داعشیه ویا جهادیسته ویا تروریسته حتی ایواری تو بگوتنه بکی واته یا بگوتنه ده صحنا جیهانه ده ایدی نمایه چونکه امریکا نتوین یک بوی حمی دولتين عرب حمی دولتين جهاني وي وكا سروكي دولتك قبول دك تو حتى يباري سروكي دولتك وكا داعشي وكا جهاديست وكا تروريست بناف دك تناغي نجيكي دبت تب زمانه حقوق التكنيكي بريفا بيش انجخت بوي اواي دكاره بجيكي تني بالرشكرين بالتنكرين ابهنكي بارتي ما براستي اخلاق بمرناشتن يعني هنجي فسادي زياده بو herkes navekiliye dike دو وکی بیدی ودیکه دوبه نجات وها گوتنه کی دیکه افترا دره وکی رشکرینه کی دیکه یدی جی پی باور دیکه پارتی اجبر کو تایبت پکه ام لحمی پارتی اجی بی باری نه بار نکن چونکی تومت بار و سوجدار دیاره اف اخلاق کرنا اخلاق سیاست جی yani دبیجم بج نجات را گوت نجات داعشیه هر کسی باور کر من ویزوله کر و من انجام گرد ازي محمد شرعي داعشيه ازي يزوله بكم وي هلكز دور بكشته تدمدت كاربنا نتيجه بقرا لي تكنيك الدوله او حقوق ده تنكاره نتيجه بقرا يعني زمانك سياسه ودوله وحقوقها تبيت وي زماني باخ او زمان جد سبيك ده ما قلتكم املتك ما في مهنه لهمبري بكيها ببلابات تخوازي اسلاميست بيت تخوازي سوسياليست بيت تخوازي ديمقراط بونا مثلا هال الشامل ليبرالك هبويا ليبرالك قال لك ديمقراط قال لك ازادي خواص قال لك خشكو دلالو لهبهاتي نا احمد شرع بونا يكي دي بونا ما قبول بكرا دي سام قبول ناكن يعني شما او بحكم داري ما حكم راني ما سردستي ما شو كان ملتكن ام وكهفيا ما هي ام دخوازن ام جي ببن هايوان ام نخوازن ببن بيروين وان دوبين وان بندستي وان كي ببلابه سوسياليست و ديمقراط و ليبرال و اسلاميست و چي ببلابه دوزا ما يك ام ملتكن ما في ميل نتوي هنا از نجبو جماعتها حاضر به من نوت نبيسيه ليش بو روشا گشتي يا كردا براستي دما من تاريخ خود نيرن ام بنيرن كو اكتيفيست قالك هنا لي عقلمند تننا يعني چاوا تننا عقلمند هبنجي ما بيل سري وان كريه ما زماني وان بريه ما دبي وان قرتيه ما او بترسي
izole kirine ew nebûne xwediyê mîkrofonê xwediyê biryarê di nav me de. Kî bûne xwediyê biryar û gotinê di nav me de? Êko yan bûye mirîdê partiyê gotin çi be ser çavê min, ez amadeyî fermanê me, şêxê min, serokê min, yan jî êko çek û sîleh bi dest girtiye û hemî kes serî tawandiye gotiye ez mezinim, gotina min divê neyê nîqaş kirin, ava rewşa serokan li holeyê bê em anîn ku derê di kîjan zinarî werkirin, em tê werbûne jî ev. Rastiya me ye, divê em li vê hay bibin, milletek heger têkçûna xwe mikur neyê, nikare xwe tev jî bide. Divê em li têkçûnê xwe jî mikur bên bibînin, yani em carna bibînin ku rast em têkçûn. Rast em têkçûn, lê bi têkçûnê jî em naqedin, dîsa em ê rabine piya, wê zarokê me rabine piya, ne bi şer û çek û ne bi teror û ne bi anarşîzm û ne bi molotof û nizam tiştên dî. Bi zimanê cîhana modern. Yani ez niha ji ber wê dema muzîkên Kurdî difikirim, bi rastî bobelateke mezin heye çûkî tim behsa çekê û behsa mêrxasiya çengê kulmê tê kirin. Mirin. Ev çara me ev e gelo, zimanê cîhanê ev e, yani êdî demdema çengê ye, demdema kulmê ye, demdema mêrxasî û wêrekiyê û merdiyê ye, ev dem derbas bûne. Ev dem derbas bûne, divê em li dema xwe vegerin, li dema xwe vegerin, bibin xwediyê dema xwe, zimanê dema xwe bikarbînin û divê demê de doza mafê xwe yê çarenûsê bikin, em jî weke hemû gelên cîhanê bibin serdest û xwe birêve bibin li ser axa xwe û bi rûmet bijîn. Spasiya we dikim mala we. Gelek spas Reza Dedaşzanyar. Em nehde dakika naber bidin û derbasê beşa doya bin pirsê hevala hebin kesê beşdar ja me pirsê wan bidin. Baş 10 dakika naber.